Silav roj baş hevan noçen nûçiyanet dixwazim ji wara pêşkêş bikim pêşiyan biçim Meclîsa Tirkiye li wê derê şer çêbû di nava CHP'yî û AKP'yan de mesele çi bû? Mesele sondxwarina Akın Gürlek bû. Wezîrê nû yê Edaletê hate hilbijartin lê dijberiya CHP xwe nîşan da li wê derê şer çêbû pozîyanekan şikiya. Yani ev Akın Gürlekî ku em behs dikin di nava gendeliyê de ye beriya niha dozger bû di girtina Selaheddîn Demirtaş de di girtina gelek CHP'yan de di dozên Fethullah Gülen de hemiya de biryara wî heye. Yani însanekî pir qirêj e di spîkirina pere de rola wî heye li Tirkiye. Yani dosye wî dosyekî qirêj e îro hatiye meclîsê xwe son bixwe lê CHP'yî li dij derketin. Ev jî bû sebebê şer. Yani dîmen jî wî heye nîşanê we bidim lê piştî şer derket sondxwar lê merasima sondxwarina wî binêrin çawa çêbû. Yani li dora wî çeperekî pir mezin hatiye girtin. İnkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde yararlanma ülkesinde ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk millet önünde namusum ve şerefim üzerinde and içerim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Adalet Bakanımıza görevinde başarılar diliyorum. Şimdi İçişleri Bakanı Li ceme di tewla da ev deng derdikevin. Tewle ew ciyê ku heywan lê ne wextê ku merû derî vedike eger we heywan xwedî kiribin aynen bi vî şeklî ye. Wextê ku hûn derî vedikin heywan heta serê spêtê de mane ev deng derdikeve. Ana hereketê vana meclîsa vana eyn bîye weke tewle ecayîb tiştekî ye. Ez ê şerê wan jî nîşanê we bidim paşê em derbasî mijarên girîngtir bibin. Mijarên me ême aydê me heye. birleşine 10 dakika veriyorum. Devletin varlığı ve baksınları, vatanın ve milletin önünden bütünlüğünü, milletin Ev jî wextê ku hûn dewera berdidin naxirê wisa çêdibe ew ji dengekî bi vî şeklî ye. Ecêb tiştekî ye. Hêzên koalîsyonê xiyanetekî nû li Kurdan kirine. Em ê behsa wî jî bikin. Ka ez binêrim wekî din derbarê meclîsê de tiştekî hebû min nîşanê we dida. Yani ji tewlê em bêjin. Ya ez naxwazim Kurdê me li wê tewlê wezîfedar bin. Naxwazim. Em hebûna me ya li Meclîsa Tirkiye tenê vê meclîsê qada navnetewî de meşrû dike. Birleşine 10 dakika veriyorum. devletin varlığı ve baksınları, Ev ê lêdixe Osman e, Osman, kurê Melîk Gökçek. Ew bavê xwe süper dizin, gendelin. Mal û milkê Enqereliyan talan kirin. Ew qas bes e. Dîmenê ji tewlê ew qas bes e hevan. Hoşyar zebarî civîna li Riyadê şermezar jî dike, rexne jî dike. Çima? Çünkü di wê derê de civîna koalîsyonê çêbûye. Ne behsa Qesedê hatiye kirin, ne behsa pêşmerge hatiye kirin. Mîna ku ev hêzên Daişê bi tena serê xwe bi dawî li wan hatibin. Ji xwe êdî anha şik û şûpeyekî pir mezin derkete holê ku hêzên Daişê esas ji aliyê hêzên koalîsyonê ve hatiye ava kirin. Anha ew dixwazin hêzên Daişê ji bo xwe bikarbînin, derbixin ser rûyê avê û têkbirina wan jî temamen formalîte bîye. Yani ecayîb tiştekî ye.
Endamê desteya kargeriyê ya ofîsa siyasî ya PDK Xoşyar Zebarî encamnameya civîna koalîsyona navdewletî ya li dijî Daişê ya ku doh li Riyadê pêkat me nûçewî ji we re çêkiribû li Riyadê hate li darxistin. Encama wî civînê heye, encama civînê bi tundî rex nekir. Çima? Nerazîbûn nîşan da ku di encamnameyê de cih nedane rola hêzên Kurdî. Ne pêşmerge ne qesede. Hoşyar Zebarî li ser hesabê xwe tora civakî ya eksê daxuyaniyekê belav kir. Zebarî behsa civîna koalîsyona navdewletî kir ku li Riyadê li paytexta Erebistana Suedî hate li darxistin. Nûnerên Sûriyeyê nû jî tevlî bûne. Yani hindik maye têkbirina Daişê dikin para endamên hikûmeta nû ya Sûriye. Yani mîna ku bibêjin heteşe Daeş têk biriye. Yani hatine wê astê. Gelkî pestên wan didin. Dunyayekî anha pir ecêb heye li pêşiya me. Hoşyar Zebarî daxuyaniya ku piştî civînê hatibû weşandin rex nekir. Got di wê daxuyaniyê de ya ku di encama civîna koalîsyona navdewletî ya li dijî Daişê de hatiye derxistin. Bahsa rola hêzên pêşmerge nayê kirin. Li Iraqê serê pêşmerge jêbiye. Ew xwesa şehîd dane. Ew xwesa şer kirine. Behs nake. Hêzên Sûriye Demokratîk qesede ên Kurd li Sûriyê behsa wan nehatiye kirin. Bi piştgiriya koalîsyonê di têkbirina vê rêxistina terorê de roleke sereke lîstibûn hêzên Kurdistanî lê behsa wan nayê kirin. Me çi kir? Me got koalîsyonê xiyaneteke nû li hêzên Kurdî kiriye. Hem hêzên qesedê hem hêzên pêşmerge. Yani hemî hêzên Kurdî. Yebeşe, gerîlla, pêşmerge, di şerê li hember Daişê de herkes aktif bû. Zebarî her wiha bi bîr xist ku Wezîra Derkarê Derve ya Iraqê di wê civînê de dasta şêwirmendekî wekîlê wezîr de hatiye temsîl kirin. Her çi qasî Hoşyar Zebarî di parvekirina xwe de gotibe ku cih nedane qesedê jî di encamnameya civînê de bi qismekî piçûk ve jî pestên rola qesedê hatiye dayîn lê navê pêşmerge nehatiye bilêvkirin. Niha çima em dibêjin behsa qesedê nehatiye kirin? Ji ber ku ew anha xiyaneta mezin komploya navdewletî ku li Rojavayê Kurdistanê pêk hat û bi ser jî xistin anha em di nava berxwedanekê dane. Ev komplo divê têk biçe. Yani di encamnamê de bi qismî behsa qesedê hatiye kirin lê têrê nake. Têrê nake. Yani ev aya sextakariyekê pir mezin e. Hêzên koalîsyonê anha qesede ji nava xwe avêtine ji ber ku ne dewlet e. Tenê ancak bi dewletan re ketine nava hevkariyê. Yani vaya tê zanîn îro civîna Mesûd Barzanî û Bafıl Talebanî hebû. Civîna wan bi dawî bû. Şandeyeke payebilind ya Yekîtîn Niştimanê Kurdistanê yenekê bi seroketiya Bafıl Celal Talebanî çû Pîrmamê li wê derê bi serokê PDK Mesûd Barzanî re hevdîtinekê pêkanî. Ev civîn di demekî wisa de hatiye kirin ku her du partî jî li ser çend mijarên girîng di nava nîqaşan dane. Mesela yek ji wan nîqaşan diyarkirina Serokkomarê Iraqê ye. Gelo ew piştgirî bidin kî? Ew ê kî ji nava xwe helbijêrin weke Serokkomarê Iraqê? Em zanin para Kurdan e lê kî? Ev e hate nîqaşkirin, êdî li hevkirin nekirin em nizanin. Ya duyem jî avakirina kabîneya dihemîn ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ew jî meseleyekî mühîm e. Demekî dirêj hikûmet nehatiye avakirin. Erê li ser wî jî nîqaş hate kirin lê gihîştin encamê negihîştin em nizanin. Armanca nexşariya Siberojê a Rêveberiyê nexşariya Xebatê yani demên pêşve de mirov çawa bike yek jî mesele ev e civîn bi dawî biye lê em jî li bendê ne ku encamekî derkeve. Encam derkeve di deqeyên pêşme de li ser çi li hev kirine em jî were bêjin. Yerdin jî ev meseleya hilbijartina Serokwezîrê Iraqê heye. Kurd wê destek bidin kî? Gelo
ew ê li gorî Amerîkayê tev bigerin ya dijberê Amerîkayê bin. Mesele ew e. Amerîka Sudanî dixwaze. Kurdê me jî piştgirî nadin Sudanî. Dewleta Tirkiye piştgirî dide Sudanî. Anha Kurd li her qadî de bûne yekkevandan. Niha em hinekî cih bidin Parlamentoya Ewropayê. Li Parlamentoya Ewropayê dengê dosya Kurdan bilind dibe. Li Kongreya Amerîkayê jî bi vî şekilî ye. Çiqas li ku dire dunyayê dosya Kurdan hene dengê xwe bilind dikin. Veya jaliyek ve jî baş e. Ka em binirin kî çi dibêje hevandan. Aniha em diçin dengê dostê xwe ê Kurdan tînin em ê cih bidin dengî wî pêşî paşê ez ê Kurdiyê wî ji were bêjim. Martin Şîrdewan. Government and the people trapped inside lack water and electricity, medicines and food are scarce, and yet suddenly transitional president and jihadist al-Sharaa seems to have become the European Union's best friend. At the beginning of January, Ursula von der Leyen traveled to Damascus to generously deliver 620 million euros of European taxpayers' money to al-Sharaa. On the very day when his Islamist militias began their war against the Kurdish women in Aleppo, leading to mass displacement and live stream murders of female fighters and civilians. That was not bad timing. This is the result of a cynical policy whose sole aim is to deport Syrian. Baş e. Hûn zan çi dibêje ez bi du gotinan heme bahsa gotinê wî bikim. Ev Martin Şîrdewan e endamê Parlamentoya Ewropayê dibêje yani çawa mümkün e ku yeketiya Ewropayê bibe hevalbendê çeteyan. Dibe ez dixwazim bizanibim yeketiya Ewropayê ya seküler çawa bûye hevalbendê fermandarê cihadîst ê El-Qaide Ahmed El-Jolani. Niha em deyndarê Kurdan e divê em alîkariya wan bikin ku ji bo rêveberiya xwe nasnameyê misoger dikin. Dibe em nasnameya wan misoger bikin, statûya wan dibe em nas bikin. Ne ku wan bitirîkînin li ser wê axê. Ne ku em wan bihêlin bibin mağdûr. Dibe ez gelek spas dikim bi rê serok Kobanî niha dibin dorpêçê de ye cî ku bûye sembola berxwedan û serkeftinê li ser dewleta İslamî ji hêla leşkerên hikûmeta Veguhêziya Sûriye ve aniha hatiye dorpêşkirin. Mirovên ku di hundir de asêman e bê av, bê elektrîkin, derman, xwarin, aniha tuneye, kêm e, dîsa jî ji nişkava serokê Veguhêzê cihadîst El-Sharaa li wê derê xuya dike ku bûye hevalê herî baş yê yeketiya Ewropayê. Yani ev kesê ku axwasa zext û zor li ser Rojava kiriye û Kobanî dorpêş kiriye hevalbendê herî nêz yê yeketiya Ewropayê. Dibe ez fehm nakim. Na di destpêka çile de Ursula von der Leyen dibêje çû Şamê da ku pir baweyeke comerdî 620 milyon euroyê me pereyên ku ji bacê me ê Ewropayê hatiye bi destxistin radestî El-Sharaa bike. Di heman roja ku milîsiyên wî yên İslamî şerê xwe li dijî jinên Kurdan li Helebê de bûn dest pê kirin. Aynı rojê dibe va Ursula von der Leyen dibe çû Şamê pere da Colanî. Yani jî pêşniyaz kir yani jî soz da. Vê meselê derdixe pêş hem roja ku Colanî û çeteyên xwe êrişê ser Kurdan kirin li Helebê. Ev çi bû? Bû sedema koçberiya girseyî, kuştinên zindî yên şervanên jin û sivîlan ya dibe ev pir xirab bû. Dîmenekî pir xirab bû. Ev encama siyasetekî ye armanca wê tenê ew e penaberên şerê navxweyî yê Sûriyê ê li Ewropayê di zûtirîn demê de li wan vegerin. Tabî va îdia wî ye. Yani Ewropayê sûcbar dike ku dibe heye tunê ji bo we penaberin. Sir ji bo hûn penaberên li cem xwe ê Sûriyeyê bikaribin demekê nêz de dertûxûb bikin bişînin Sûriyê ve rabû bi van çeteyên re hevkarî kir li hember Kurda. Vaya yani vê şeklî weke xiyanet pê nas dike. Ez bi xwe dibê par li Rojavayê Kurdistanê bûm, ez derbasî Kobaniyê bûm. Min bi mirovan re hevdîtin çêkir li wê derê bê ku ferqiyê bixin nava koka milletan, etnisîte, ol, bawerî, bê ku ferqiyê bixin navbera wan li wê derê xwestin civakeke wek hev demokratîk ava bikin. Civakeke adîlane, dadperwer ava bikin. Ev mirovên ku em behs dikin hewceyê dostan e, hewceyê alîkariyê ne.
حوجه آلیکاریا ناونتوی ندبیجه لشونه و ام چتکن دبی امراد بن خیانت له هبال بندی خود کن بری هر تشتی کرد جهلا دولت یک بیین آمریکای و جالیه ایکتی اوروپای و فرانسا آلمانیا جالیه وان و بتنی هاتن هشتن خیانت لوان کرن ما کمکجین العلویان درزیان شر الشارع لدجی روجاوی کردستان ما بچاوی خود دیت ده انجام ده دولت اسلامی دیسا گشت به داعش گشت به مزند به شروان وی به کومی جگرتیگی هانتینه بردان اگر هون ایدئولوژی که کجر دبن کنجان ده وشیرن او ایدئولوژی که کجر او مزن به حکمت فدرال یا آلمانیا شانسولیا فریدریش مرتز دوی هون رانبن خالیچیا سور لبر لنگ الشارع رانخن دبیجه دبی ام دشار لهمبر داعشی ده دیندار کردانه ام دیندار مروی مینا ماسیبات دی و رولاند آفرین هیویا سوریه که دموکراتیک و وکهون روژاوا لروشلات ناوین وکی چرایه که هیویه تاوی پیمان آگربستی جی رویبریا خواستریا کردان جالی حکمت دمکیه سوریه و راست ایریشانتین جبر وی سدمیجی دوی ام وان پریان ندن دستی بخوین ای الشارع ام تسلیمی وان نکن وان پرین کج باجی ما برهه بونه الشارع باشه دوی سیاست اوروپیش بو بداوی کرنا شر وره مشاندن هم جی بداوی کرنا دائمی آشار سیاست ما دوی لسر بداوی کرنا شر به نجبو پیش خستنا شر و شر لهم بر کردان جبو ناس کرنا رویبریا خسر و ما فی کردان دوی ام بکاربن پارزوانی بکن ام پشکری بدن کردان ستاتیه وان ناس بکن بایا یک هوان اخفتنه کی سرکفتیه مالاوی آوا اخفتنه کی دنجیه خوازم بواره پار بکم پاشیجی جیه بدم داخیانیوی آ بکردی No matter what the EU Commission does, no matter how many dirty deals they make, they will fight. The Kurds have coined a phrase in their history, Berkswedana Ziyane. Resistance is life. And that no matter what the EU Commission does, no matter how many dirty deals they make, they will fight. Bici Berkswedana Rojava. Mr. President, the Middle East is the magnifying glass of the cynicism of great powers. Their history is full of wars, foreign domination, and external interference. The Kurds were divided among 4 states. For decades, their existence was denied. They were oppressed. But they built something that gave hope, Rojava. Democratic, equal for all. They fought against ISIS, and as thanks, they are now being sold out by the West. Ms. von der Leyen is cooperating with al-Sharaa, a former al-Qaeda terrorist, promising him billions in aid despite massacres of Alevis, Kurds, and Druze. She remains silent when Kobani is under siege. But dear colleagues, the Kurds have coined a phrase in their history, and that phrase is Berswedana Ziyane. This phrase means resistance is life. The Kurds have fought throughout their history, they live today, and they will also fight to ensure that there is a democratic, sustainable, and just solution in Syria and throughout the Middle East for all the peoples of the region. And that no matter what the EU Commission does, no matter how many dirty deals they make, they will keep fighting. Biji Berswedana Rojava. ev jî hevanno endameke Parlamentoya Ewropayê Rêzdar Özlem Alev Demirelê ji Partiya Die Linke dibê ew jî çi dike Komîsyona Yekîtiya Ewropayê û serok tawanbar dike ku bi colanê re li dijî Kurdên li Sûriyê peymaneke qirêj çêkiriye basa wê dike Serokê Yekîtiya Ewropayê dibê ji pereyên bacê me bal dikişine ser eyn meselê ew jî behsa 722 milyon dolarî dike dibê çûye daye Sûriyê rast e ew 600 tiştekî dike 722 milyon dolar dibê soz daye Sûriyê dibêje Kurdan di dîroka xwe de hevokekî çêkiriye berxwedan jiyan e berxwedan jiyan e Komîsyona Yekîtiya Ewropayê çi dike bila bike çi qas peymanên qirêj çê dike îmze dike bila bike ew ê Kurd bi ser bikevin Kurd ew ê li ber xwe bidin
برای سروک رojlata navîn meydana hêzên mezin e. Dîroka wê tijî şer e. Serdestiya biyanî destwerdana derva li wê derê tim çêbiye. Kurd bi dehan salan e di navbera çar dewletan de hatine dabeşkirin. Hebûna wan hate înkarkirin. Ew hatin bindestkirin. Lê wan tiştekî ava kir. Hêvî, umut, rojava demokratîk wek hev ji bo her kesî heremekê wisa ava kirin di nava xwe de. Wan li dijî Daişê şer kir. Wekî spasî ew niha ji aliyê welatên Ewropayê ve bi tenê hatine hîştin. Milletê Kurd ê ku li hember Daişê bi ser ke Daîş têk bir ji aliyê yekîtiya Ewropayê ve hatin firotin. Xanim von der Leyen tu rabûyî bi El Şara ra terorîstekî berê ya El-Qaide re tu ketî nava hevkariyê. Digel wê komkujiyên li hember Elewiyan, Kurdan, Durziyan, soza milyaran alîkariyê te daye wî. Dema ku Kobanî dibin dorpêçê de ye, bêdeng dimîne ne? Hevkarên hêja, hevalên hêja. Kurdan di dîroka xwe de hevokekî çêkiriye. Dibêjin berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Kurdan di tevahiya dîroka xwe de tim şer kirine. Ew îro radibin li gorî xwe dixwazin bijîn di nava aramiyê de. Ew ê li ber xwe bidin. Ji bo peydakirina çareseriyekê demokratîk, domdar, adîlane, dadperwer li Sûriyê. Li Sêranserê Rojlata navîn ji bo hemî gelên herêmê wan şer kir. Komisyona Yekîtiya Ewropayê çi dike bila bike çi qas peymanên qirêj îmze dike bila bike ew ê berxwedana xwe bidomînin, ew ê bi ser bikevin. Ji ber ku heta niha kesî behsa vê yekê nekiriye. Ev yek acîl e, lezgîn e, li Sûriyê Kurd niha têne qirkirin, Kobanî di dorpêçê de ye. YPG bi rêveberiya Xweseriya Rojava aniha dixebite. Pêdivî bi piştgiriya me heye, Yekîtiya Ewropayê. Axaftinek xweş bû. Gelek spas ji te re. Rêzdar Özlem Alev Demirel ji Partiya Di Linke. Li Holandayê jî dosteke me ya din heye Katî Pîrê jî li Holandayê pêşniyaza ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hate pejirandin. Bi xwe pêşniyaz kiriye. Ev rêvebera Partiya Sosyal Demokratê ya Keskanê Holandayê Katî Pîrê ragihand ku pêşniyaza wê ya ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê li Parlamentoya Holandayê hatiye erêkirin, yanî pejirandin. Katî Pîrî li ser rewşa Kobaniyê li ser binpêkirinên mafê mirovan li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê diyar kir ku ew dikarin bi rêya alîkariyên darayî, bi rêya ambargoyê, zextên ekonomîk ew dikarin pêşî li hikûmeta Sûriyê bigirin. Dibêje Katî Pîrî ez dikarim we piştrast bikim ku li vir li parlamentoyê ku piraniya me tê de ye pêşniyaza min ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ji bo piştgiriya parastina hemiyan li Sûriyê hate pejirandin. Bêguman hemû kêmenê tewe, millet, Kurdan ew jî nav de dibe vaya li xwe digire. Katî Pîrî da zanîn ku hefteya pêşiya me ew ê carekê din bi Wezîrên Karê Derve guftiguan bikin. Hefteya borî pêşniyaza me hate pejirandin ku baweyekê zelal ji hikûmetê dixwaze ku kar bike, bixebite. Bi desthilata Sûriyê re di pêwendiyê de be ji bo parastina mafê Kurdan. Katî Pîrî li ser rewşa Kobaniyê jî got wekî ku we di çend hefteyên borî de li vê parlamentoyê we dît we godar kir divê xemgîniya me a ciddî heye di derbarê bûyerên li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê de. Me tim ew şiyar kirine. Ew dîmenên ku ji Kobaniyê digihêjin me ciyê dilgeraniyeke mezin e. Em hêvîdarin ku karê me yê li vir bibin sedema başkirina rewşa li wê derê. Dibe em dixebitin yanî. Em nasekinin, em dixebitin. Dîmenek din heye dixwazim bi were parve bikim hevan no? Detracting from it. A country that invites back in those who fled instead of creating more refugees. I don't believe that any of us thought transitions from the dictator Bashar al-Assad to now Syrian President Ahmed al-Shara
would be without incident. But we've already seen too many incidents, in my opinion. Too many incidents of sectarian violence against religious and ethnic minorities. There are a wide range of challenges faced in Syria in order to reach a peaceful democratic governance. I can tell you that I had the opportunity to meet with Syrian president. We spoke about a number of things. There are ongoing challenges, including the presence of foreign fighters within the security forces, many of them backed by Turkey. We've seen the recent actions against the Syrian Democratic Forces, our long-standing counterterrorism partner and Kurdish ally. That is unacceptable. Hevanno, ez çend gotinî wî bi were parve bikim, serokê Komîteya Karûberên Derve ya Meclîsê li Amerîkayê her wiha parêzvanê herî mezin ê rakirina cezayên Sezarê li dijî Sûriyê dibêje, em dizanin ku Colanî berê endamekî çekdar yê El-Qaîde bû. Em vê yekê dizanin. Ev yek ji bo dewletên Yekbûyî Amerîkayê cihê fikaran e, cihê endîşeyê ye. Êrişa li ser Qesedê ji bo me cihê fikaran e, ew jî cihê endîşeyê ye. Me ceza bi şertê ku kêm netewe. Bi şertê ku milletên li Sûriyê werin parastin me ew ceza rakirin. Em dibînin di dawiyê de pêk nehatiye. Milletên cuda ê li Sûriyê nehatiye parastin. Em dizanin ku Colanî li dijî Elewî, Durzî, li dijî Kurdan çi kiriye em tem dizanin. Colanî soz dabû me ku ew ê ji bo Sûriyê bixebite. Ev şertekî ji aliyê Amerîkayê ve bû hatibû danîn. Ji bo rakirina wan cezayan, ambargoyan, listiya terorîstan. Çi gotibûn em ê kêmenete wan biparêzin. Sozekî din jî dabûn, di şerê li hember Daişê de ew ê hevalbendê Amerîkayê bin. Daişê erê heteşê wisa soz dabû. Normal em dizanin ku Yunanistan û Tirkiye dijminê hevin ne wisa. Lê em tiştekî din pê dihezin ku dewlet nabin dijminê hev. Dibin raqîbê hev. Numûna wî ji we re bêjim. Niha ji mewetrê Yunanistan dijminê Tirkiyeyê, Tirkiye dijminê me ye jî wê demê çi dibe dijminê min dostê min e. Lê ne wisa ye. Yunanistan û Tirkiye ne dijminê hevin. Raqîbê hevin. Em carinan dijmin û raqîb tevlî hev dikin. Dewleta Tirkiye dijminê Kurdan e. Dijminê Ermeniyan e. Dijminê Asîr û Sûriyaniyan e rast e. Hemî milletên ku li Tirkiye hebûna wan ji xwe re weke bela dibî. Dewleta Tirkiye dijminê wan e. Ama Yunanistan na. Yunanistan anha bi Yunanistanê re ji xwe re peyman li ser peymana îmze dikin, dostê hevin, carinan dibin raqîb. Lê em nikarin bawerî bi Yunanistanê jî bînin. Tifaka Yunanistan û Qibrîs û İsraîl me pir caran behs kir. Me xwest em jê encamekî bi dest bixin. Menfaetên Tirkiye diket zorê. Tirkiye zayıf dibû. Belkî wê derê tavîz bida Kurda. Tiştekî wisa ji bîr bikin hevanna. Tayyip Erdoğan û Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis li hev civiyan li Enqerê. Erdoğan Mitsotakis li ber derê koşka Serokkomariyê yê li Enqerê pêşwazî kir. Piştî hevdîtina dualî Erdoğan û Mitsotakis wê seroketiya civîna şeşemîn ya Konseyê Hevkariya Asta Bilind ya Tirkiye û Yunanistanê bikin. Wana nava xwe da komeleyekê dostanî ava kirine. Paşê beşdarî merasima îmzekirina peymanan bibin. Tonkî peyman ji xwe re nava xwe de îmzekirine, menfaetê xwe digerin. Paşê jî konferansekê rojnamegeriyê ya hevbeş organîze bikin, ew ê pes nehêv û du bidin. Belkî dane jî ama qet nexema min e. Nedixwazim konferansa wan godar bikim. Nedixwazim tiştekî ji wan bibîsim. Ez zanim behsa çi jî dikin. Ew bibêjin em jîranê hevin, bi salan em bi hev re dijîn. Dibe em ji aliyê îstixbaratî ewlekariyê ve em piştgirî bidin hev û du. Derbasbûna ber bi yeketî Ewropayê ve dibe em sînorê xwe kontrol bikin. Em bi hev re hevkar bin.
Yunanistan jî xıyanetli Kurdan kir. Erdoğan ji xwe dijminê sondxwarê yê milletê Kurd e. Ew jî bi vî şeklî. Tirkî tu tiştekî nexwene. Asimilasyon aniha acayip pêşketiye milletê Kurd gav bi gav tune dibe. Milletê Kurd zimanê xwe wenda bike tune dibe. Lêkolîner zimanzan zana ferqinê ragihand ku dersên hilbijartê yên Kurdî Kurmancî Zazakî encama tekoşîna milletê Kurd e. Ev erê vê yekî weke lütfekî nebînin. Yani dewleta Tirkiye ev yek diyarî nedawe ye. Diyarî nedaye we. Heqê we ye. Heqê we ye. Ev destkeftîye lê têrê nake. Farqînî şiyarî da ku asimilasyon li ser zimanê Kurdî gihîştiye asteyeke metirsîdar, asimilasyon ne bawekî sivik, wekî meşa hespekî bi çar gavê dimeşe aniha. Li Tirkiye Bakurê Kurdistanê pêvajoya hilbijartina dersên Kurdî ji bo xwendekarên polên 5, 6, 7, 8 berdewam dike. Malbat xwendekar dikane heta 20 Sibatê dersên bijarte hilbijêrin. Dersên bijarte her çend heqaretek be li milletê Kurd jî aniha tiştek ku hatiye bi destxistin ev e. Evan. Di demekî de ku kampanyayên ji bo hilbijartina dersên Kurdî germ bûne, lêkolîner zimanzan zana farqînî li Amedê Mîvanê Abdulselam Akıncî bû hevalekî me rojnamegerê di Rûdawê de dixebite. Basa meseleyên kî girîng kiriye ka em bijin çi dibe. Zana farqînî di destpêka axaftina xwe de balkişand ser wê yekê ku mafê dersa bijarte bi hêsanî nehatiye bi destxistin. Ev mav berhema ked û xebata salan e. Ez bawer dikim ku ev destkeftineke encama tekoşîna milletê Kurd e. Kesî ev mav ev heq bi niyeta pak yan jî ji dilê xwe nedaye me. Ev bi saya tekoşî nehatiye bi destxistin. Lêbelê derdê Kurdan ne dersa bijarte ye. Derdê Kurdan ew e ku ev ziman ji bin metirsî derkeve, ji xeteriyê tehlikê derkeve. Duwarê perwerdeyî de bi awekê bingehîn qanûnî di anayasayê de make qanûnê de wekî mafekî were garantî kirin. Divê statûyeke ji bo zimanê Kurdî hebe. Zarok bi vî zimanî perwerde bibînin. Zimanzanê Kurd balkişan ser metirsiya mezin yel ser zimanê Kurdî û guherîna civakî yel Bakurê Kurdistanê. Zana farqînî diyar kir ku eger ziman nebe zimanê perwerdeyê ve guhestina wî ya ji nifşekî ji bo nifşê din wê qut bibe. Me çi gotibû? Me gotibû ziman weke berhemeke tarîxî ye, nifşekî kevin bi rûmet teslîmê nifşa nû dike ziman. Eger tu xwedî li zimanê xwe dernekevî, tu zimanê xwe teslîmê nifşê nû nekî, tu xıyanet el wê berhema dîrokî dikî. Gava em li rewşa zimanê Kurdî ya li Bakur dinêrin, dibêje zana farqînî, em dibînin ku di rewşeke dezavantaj de ye. Ji ber ku li nava malê jî êdî ziman nayê parastin. Derfet tune ye. Yan jî mümkün nabe ku êdî zarok carekê din li zimanê xwe vegere. Asimilasyon wekî hespekî bi çar gavan diçe, dibeze. Zana farqînî ji bo pênaseyekirina leza asimilasyonê metaforeke balkêş bikaranî. Meşa hespekî bi çar gavan. Ev qutbûna ziman metirsiyeke mezin e ji bo avabûna refleksa zimanê Kurdî û çandî li cem zarokên me. Lewma pispor dibêjin divê ji destpêkê ve fêrî Kurdî bibî. Lêkolînên sosyo-lingwîstîk yani zimannasiya civakî nîşan didin ku tehlike pir mezin e. Xetere pir mezin e. Zarok cîwan bi vî zimanê napeyivin. Dê û bav zarokê xwe fêrî vî zimanê nakin. Di nava malê de Kurdî naxivin. Gava ku zarok cîwanên milletekî bi zimanê xwe naxife, bi zimanê xwe nede nestîne, ticaretê bi zimanê xwe neke, bi vî zimanê mezin nebe, ev tê watiye ku asimilasyon ne bawekî sivik lê wekî meşa hespekî bi çar gavan diçe. Li ser pirsa kêmbûna hejmara xwendekarên ku dersa Kurdî hildibijêrin jî farqînî got, ez vê yekê bi vê sedeman vegirê didim. Yek ji helbesta dewletê û saziyên perwerdeyiyê ye, dewletê derfet û îmkan daye ev maf bi fermî heye, lê di dema hilbijartina van dersan de û tayînkirina mamosteyan de
astengiyan derdixwe. Devlet sextekare yani. Viye gotina min ne aviye. Devlet sextekare. Jali kanuni ve hak dide. Tamam. Lê di pratikê de, di pêkanînê de destûr nade. Ya. Di dawî axaftina xwe de zana farqînî bang li Kurdan kir. Hem xwedî li mafê heyî derbikevin, hem jî ji bo mafên mezintir tekoşîna xwe bidomînin. Helwesta milletê me bi xwe jî gelekî giring e. Divê em zanibin ku ev mafekî rewa ye, meşrû ye. Divê Kurd di dersên hilbijartî de jî bi ser bikevin. Yani van dersên bijarte bipejirînin. Daxwaza wana sereke divê fermîbûn be, statûya zimanê Kurdî be. Tekoşîna gelê Kurd di vî warî de divê bi du aliyan bimeşe. Aliyekî jî sûdwergirtina ji tiştê ku hatiye bi destxistin, aliyê din jî berfirekirina qada maf û azadiyan e. Divê daxwaza perwerdeyiya bi zimanê dayîkê bi wekî girseyî were kirin û tekoşîn bidome. Dibêje zana farqînî. Kongreya Amerîkayê bi zimanekî tund dîsa daxife, yani zexta li hember Kurdan divê were rawestandin. Hevan ême binêrin, em ketine çi halî? Em ketine çi halî? Amerîka dibêje bila zexta li ser Kurdan raweste. Vaya bêrûmetiyekî ecêb ji bo me. Em xwedî şervanin, em xwedî artêşin, em xwedî pergaleke perwerdeyê ne li Rojava. Ya herema me heye, cî û meskenê me heye. Çend hev ev zîbîdiyên çete nikarin me dibin zextê da bigirin. Em hîn nebûne qurbanî, em nebûne mağdur, em vê rewşî qebûl nakin. Em qebûl nakin ku dünya alem ji me re bêje zexta ser Kurdan bile bisekine. Ya ji Kurdan re statû lazim e, statû. Ji Kurdan re dewlet lazim e, ji Kurdan re fermîbûn lazim e. Li netên yekbî ala Kurdan divê li babe. Divê em destê xwe li masê xin, em bibêjin em jî milletin, em jî netewin, em jî dewleta xwe dixwazin. Em naxwazin bivan çeteyan re di eynî dewletî de bijîn. Ev çete, demokrasî, mamokrasî tiştekî jê fehm nakin, nabe jî. Ev jî leopar e. Leoparekî ji aliyê nêçîrvanekî ve hatiye girtin, hatiye girêdan, lê camêrekî mîna camêran diçe azad dike. Almost there, Mama. Easy, little one. I'm here to help. Hold on. Almost there. Almost there, Mama. Hang in there, Mama. This is where I stop. Go. Be free. Easy, little one. Van nû pir tişt nivîsandine mala we ava gelek spas dikim. Hîvron mordem gelek spas mala te ava. Hemî heval. Ji kerema xwe re bibin abone, em vê kanalê bi pêş bixin. Em xwedî li xwe derkevin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.